Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Gelî misilmana behsa li mêja Îda Qurbanê. Li mêja Îdê sunetekî gerik gelekî bi xêr e. Çi zilam bê, çi pîrek bê, çi zarok bê sunet e. Li mêja Îdê hem Îda Remezanê hem jî Îda Qurbanê du rik'et in. Em ê niha behsa Îda Qurbanê bikin ya Remezanê jî eynî wilo ye. Li mêja Îda Qurbanê du rik'et in. Niyeta wê ev a, Ez bi niyet im, dikim du rik'et li mêja suneta Îda Qurbanê bi cemaet wextê bike Allahu Ekber. Ez bi niyet im, dikim du rik'et li mêja suneta Îda Qurbanê bi cemaet eda dikim Allahu Ekber. Ev navê wê tekbîra îhramê ye. Wextê ku ev tekbîra xwe anî kete nava li mêjê de. Eger zanibê wecehto bixwênê yê wecehto xwênê. Wextê ku nizanibê wecehto bixwênê berî ku fatîhê bixwênê heft cara yê tekbîrê ênê. Yê bêje Allahu Ekber. Bi dizî yê bêje Subhanallahî welhamdulillahî we la îlahe îllallah wellahu Ekber. Allahu Ekber heft cara halo bêjê piştra yê Fatîhê xwênî piştî Fatîhê sûretekî xwênî û yê çê rukûê ji rukûê rabê qiyamê yê çê secdê û yê rabê rik'eta diduwa. Wextê ku rabû rik'eta diduwa miho dibê Allahu Ekber miho dirabê Berî ku dîsî Fatîhê bixwênî, vê carê pênc tekbîrayê dê. Yê pênc carê bêje Allahu Ekber, bi dizî bêje Subhanallahî welhamdulillahî we la îlahe îllallah wellahu Ekber, Allahu Ekber, dîsî bi dizî bêje sunet e yanî ku bêje Subhanallahî welhamdulillahî we la îlahe îllallah wellahu Ekber. Allahu Ekber vê carê pênc cara bêjê, piştî pênc carê xwe gotin Fatîha xwe û yê sûretê xwe xwênê û yê çê rukûê û secdê û tehiyata xwe xwênê û yê selam dê. Piştî ku selam da li mêja îdê qediya zaten miho li camiyê dikê piştre îmam yê çê ser xutbê yê du xutba xwênê. Xutba ewil de neh cara yê tekbîra dê Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Piştî ku xutba ewil xilas kir, we'z û nesîhetê xwe di xutbê de jî gotin, yê rûnê di era her du xutba de tê mo sunete bêjê Allahumma ighfir lil-mu'minîne wel-mu'minat wel-muslimîne wel-muslimat el-ahyai minhum wel-emwat. Ya Rabbî tu zilamê misilman, pîrekê misilman, Zilamê bawermend pîrekê bawermend te efû bike, muheqaq tu cewaba duayê miho didê, yanî suneta miho vê bêje. Piştî ku îmam wilo rûnişt yê rabê xutba diduwa, vê carê yê heft tekbîra bidê, piştî ku heft tekbîrê xwe dan yê di xutba xwe duwa jî xwênê û piştî ku xutba duwa jî xilas kir li mêja eydê qediya. Xuda Azze we Cella bi selametî me bigerênê bigihênê gelek eyda li ser Îslamê û li ser ku em emrê Xuda bi cih bênin û eyda we teveka mubarek bê û pîroz bê bimêne di xêr û xweşiyê de.